Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Di vîdeoya borî de me got Saqî ji bo Xwedê kerem bike hinek mey bi kasa me jî bêxe tê de da ku em jî cehennema bîn. Vêca ev dewama wê ye. Dibêjim manendê rubabê bê kemançe da deng bê ji defa me bê tepance. Wek rubabê bê kemançe, wek dahola bê toqmoq, bê lêdan, bê depik deng ji me bê. Dengê me biçe her derî. Xelk dengê me bibihîsin. Ne hema xelk tenê Zuhre bibihêt newayê uşşaq, reqqasî bibit li ewcê neh taq. Heta Zuhre, stêra Zuhre bila dengê me bibihêt, newayê vê lêdana vê uşşaqê lê bide, lêdanê seh biket, reqqasî bibit li ewcê neh taq. Neh felekan de, di nêva neh felekan de bila bê reqsê û keyfa wê ji me re bê. Saza dilê kul bi zîr û bem bit. Sazendeyê eşqê Zîn û Mem bit. Saza dilê me yê kul bila perda carna zîz û carna jî rehet du perda berdit. Yanî perdekê zîz, perdekê bem. Vêca sazendeyê eşqê Zîn û Mem bit. Bila sazkarê vê eşqê yê ku vê eşqê jî pêk tînin, yanî em bêjin aktorê vê eşqê bila Zîn û Mem bit. Şerha xema dil bikim fesane, Zînê û Memê bikim behane. Ez şerha dilê xwe bikim, ez dilê xwe vekim, dilê xwe birêjim û Zînê û Memê jî bikim behane qiseya we bêjim. Ji vê tê fêhmê ku Zîn û Mem pêşiya hingê jî di nêv xelkê Bota de heviye û çêroka wê pêşiya vê kitêbê jî heviye. Nexmê we ji perdeyê derîne, Zînê û Memê ji nû vejînim. Ez nexmeyê dwalê xweş derêxim ji vê perda lêdana sazê, ez nû vejem bikim Memê, Zînê û Memê ji nû vejînim. Ez yenê dîsa carekî dî wa vejînim berbehs bikim û nêv civakê de behsa wa bê gotin. Demekî pêşiya hingê jî dihatin gotin. Bijîm melûlî bûyîn hebîb û aşiq, îro he wekî tebîbê haziq. Em melûl bîne yanî hebîb aşiq, mehbûb û aşiq her du em nexweş ketîne. Îro he wekî tebîbê haziq, îro bêje wek tebîbê ku uzman e, haziq e, zîrek e, derman bike, ez ewan dewa kim, wan bêmededan ji nû ve rakim. Ez derman bikim, dewa bikim, wa bêmededa ew ê ku bêhewar in, hewara we kes nayê, dîsa ji nû ve wa her duka rakim. Derdê di dilê Memê ceger rêş, Zîna ji derûnê dil cefa kêş. Derdê dilê Memê dilkulê dilrîş, Zîna ji derûnê dil yanî ji kûrahiya dilê xwe cefa kêş. Wê perdegiya efîfe mestûr, wî bêgunehê ji tuhmetê dûr. Wê ewa di bin perdê de ewa efîf û ewa mestûr. Dîsa ew gunehe ku zîmem e, ew bêgunehê ji tohmetê dûr, ji tohmetê dûr in. Ez çi bikim? Meşhûrî bikim bi terz û uslûb, mimtazî bibin muhîb û mehbûb. Ez we dîsa meşhûr bikim terz û uslûb, ji hev bê veqetandin muhîb kî ne û mehbûb kî ne, aşiq kî ne û meşûq kî ne. Ev rengî bikim ji nû serefraz da bêne temaşayê nezerbaz. Ez dîsa we serefraz bikim ku nezerbaz yên nezera we wek ya bazan e, wek ya şahînan e bila bên temaşa bikin. Dilber li memê bikin girînê, aşiq bikenim bi derdê zînê, bila dilber bi memê bikenim bigirîn û aşiq jî bi halê zînê bikenin. Çî dî bibit? Hemderdî bikin bi wan sefayê, bêderdî bikevne hîl û layê. Hemderdî yanî derddaş bibîn, sefayê de êgdû re bibîn derddaş derdê we fêm bikîn, bêderdî bikevne hîl û layê diqine em bêderd bikevin li nava hîl û layê de. Ne xelqê ku ji sîne dilsaf, pakîze siruşt û ehlê însaf, Xelqê ku sîna xwe de dilsaf bit, pakîze şirûz bit, ehlê însafê bit, bilcumle bike ji bo me tehsîn, bêjin ku bi qencî hate tedwîn behsa me qenciyê bikin, bêjin behsa we bi qencî hatiye tedwînkirin, avakirin. Vêca xelqê ji muhibbûhum digergûn. Herçî ji ezel bûyî yuhibbûn. Xelqê ji yuhibbuhumê bêhaber bin. An nexwe ji ezel yîne dîsa bêxeber bin. Da bên û bikin hikayeta gûş hindek bikirin xwe bi feramûş diqine vê guhê xwe bidin vê mesela me û hinek jî bên guhdarî bikin xwe ker bikin. Hindek bikirin bi can semaê hin pê bikirin ji dil wedaê hinek semaa wê bikirin hin jî weda bikin. Lê hêvî dikim ji musteîdan herfan negêrin li mustefîdan. Ez seydaya hurmet dikim, hurmetê dixwazim, hêvî dikim xeletiya li me negirin, xeletiyê me nebînin. Ev name eger xirab eger qeç kêşaye digel wê me 200 renc. Ev nama ku ber destê we ye çi xirab çi qenc me 200 eziyet pê ve dîtine. Nûba we tifle nû resîne her çendî nehim qewî guzîde. Nû derketiye tifle û nû derketiye nûbare ye her çendî nehîn qewî guzîde gelek jî spehî ye. Lê min ji reza nekir temettu. Fekê min ji reza temettu nekiriye. Manendê dizan bi kes tetebi ez nebîme tabiê kesê. Yanî wek xelk û didizin herfa ji xelkê didizin û tînin û kelîmê degîşik biyanî têxin nêv de min tiştek welê nekir. Ez neketime rezê tu kesê. Nûreste hediye ê Fuad e Mesûmê Efîfê Xanezad e. Yanî xanezada min bi xwe ye. Ezmanê min e, yê bavê min e, yê kalê min e, aîla min e ji nêva mala min derdikevit. Nûbare eger şêrîn eger tehl metbû ji rengê new'ê etfal e. Yanî çendî ku a şîrîn ya nexwe tehl jî bi dîsa ji rengê new'ê zaroka ye nûbare ye. Vêca dibêjim min hêvî heye ji ehlê halan tehqîqê nekin evan tifalan. Ez hêvî dikim ji ehlê hala hinde tehqîqê nekin wek em zarok bîn bila destê xwe bi serê me de bînin alîkariyê bidin me û xweş me bimînin.